Amnesty International dibêje, şerê Sûriyeyê yê dijwar dimîne qeyraneka herî mezin. Tîrana Hesen ji Amnesty International seredana Kilis kir ya ku li ser sînorê Tirkî û Sûriyê de ye. Wê dît ku 58,000 penaberin nû li bende ne ku derbasî Tirkiyê bibin. Who were basically fleeing relentless airstrikes from Ew ên ku ji ber êrişên esmanî yên Rûsya û hêzên Sûrî direvin. Me belge li ser êrişên li ser debistan, nexweşxane û malên sivîlan hene. Rûsya û Sûriye sivîlan dikin armanc ku ev bi xwe tawaneka şer e. Wan zêdî milyon û nîvek ji penaberên Sûrî hewandine. Amnesty dibêje ku Ewropa divê hîn bike. Europe has basically tried to make Turkey its border guard. Ewropa hewl da ku Tirkiye bike pasevana sinorê xwe. Lê ev yek jî pêk nehat. Xelkên ku niha li ser sinorê Tirkiyê ne, dê rewşeke xirab de ne û niha berê xwe didin rêkên qaçaxçiyê yên neqanûnî. Me belge hene ku pasevanên sinorî yê Tirkiyê bi guleyan teqe li penaberan dikin. Raporta Amnesty ya salane dide zanîn, qeyrana Sûrî dikeve rêza pirsgirêka mafên mirov ya cîhanî. The UN Security Council and the so-called. Encumena Ewlehiya Netewên Yekbûyî û ya tê binavkirin Civata Navdewletî berdewamiya temaşekirina kêm alîkariyan ji Sûriyer dike di dema ku ew bi temamî wêran dibe. Lê ne bi tenê Sûriye ye, Iraq, Yemen, Lîbya, Burundî, Kûriya Bakur tev de di rewşeke ne aram de ne. Amnesty her wisa dibêje ku sîstemên hatine çêkirin ji bo parastina mafên mirov di bin êrîşan de ne. Countries that have signed up to the Refugee Convention. Welatên ku Peymana Penaberan îmze kirine, bi şermezarî ew nerêziyê lê dikin, di rûyê milyonên ji penaberên ku ji ber mirinê reviyane. Çend welatên Efrîqî bi hev re gefan dikin ku ew ne di bin çavdêriya Dadgeha Tawanên Navdewletî de ne. Ji aliyê herêmî ve jî mafê mirovan yê Ewropî di bin gefê de ye. Raporta Amnesty her wisa roniyê dide li ser hinek serketinên sala 2015. Di nav wan de berdana sê rojnamevanên El Cezîre ne yên li Misrê hatibûn girtin û vekolînên Dadgeha Tawanên Navnetewî li ser pirsgirêka Kenara Rojava û Kerta Xezza. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.